Spêdehiyeka zûy birêkeftin bo hêrişa Şingal. Ew bajarê kontrolkirina wê bûye mereq. Li mîhwerê rojhelatê Şingal bi sê bereya hêzên pêşmergehî pêşrewî kirin. Belê, wekî diyar ku gundê Kolat ji mîhwerê rojhelatê Şingal pitir ji çar demjimêra şer di nava gundî de berdewam e. Her çende pêşmerge derbazî nav gundî de bûne, dîsan li her çar aliyên wê jî de misayter in ser gundî, bes di nava gundî de her dîf zanyariyên me di nava qutabxaneyekê de çend çekdarekên DAIŞ xwe ragirtiye û heta nûke li vî gundî li vî wê hemî mîhwerî mezintirîn şer di nava vî gundî de hatiye kirin. Du caran jî hewlêt întîharî yan jî xwekujî dane lê hewlêt wan hatine ji nav birin. Bareyî, dest xweş kak Qendîl, dest xweş kak Botan, destê hemî pêşmerga xweş bî, çavê we maç dikim. Bijî Kurd. Piştî şerekê giran li gundê Kolat hatiye kirin ku ew yekem gund bû li wî mîhwerî pênc demjimêran şeriyê berdewam û şiyan dîmahiyê kontrol bikin. Şerekê domdirêj li wî gundî hate kirin rastî yanî ew e gundek bû ku riha DAIŞ dêre de bû. Şikesta wan lêre dê bîde şikesta Şingarê, şikesta wê menteqeyê hemiyê bû DAIŞ bi rastî. Di wê hêrişê de pêşmergeyên Kurdên Êzîdî jî beşdar bûn ku ewana hesteka cuda ji tevaya hêzên diyên pêşmergeyî hebûye. Bên deverê me rizgar min bîne vê derê. Bes me diviya rêza li ser vê rêya rizgarkirina Şingalê ve rêza Tilehferê Mûsilê jî ser be. Lê gelek keçik û jinên me destê wan deyne. Xwîna me germ e û em bi moralê vî pêşmergeyî û vî van pêşmergê qehreman bitir moralên me berz dibin û ew ê heyfa me bistînin. Gureya pêşmergeyî di pêşveçûnên hêrişa Şingal de gehişbû wî radeyî hin caran li pêşiya tirumbêlê xwe dikeftin û û bi pêyan hêriş dikirin. Pêşmerge her demê bû helkevîtin dê piyo jî çin dê sêro jî hêlin û dê piyo çin manewiyat gelek û gelekê berz in. Di pêşveçûnên hêrişa Rojhelatê Şingal de hêzên Pêşmergeyê Şiyan herêk ji gundê Neîna û Kolat, Şe'ban, Hacî Fazil, Mîr Qasim û Îbrahîm Sincar kontrol bikin û şiyan rêka serekî ya di navbera qeza Tile'fer û Şingal jî bigehne dûriyana Umm Şebabî ku tinê kêmtir ji 35 kîlometra ji senterê qeza Tile'fer nêzîk e. Nasir Elî Rûdaw, Gundê Kolat, rojhelatê qeza Şingal.